Ez Rûken Mihemed im, Îdara Hîva Sor e Kurdî li Kobanî. Em hîro rî pêncan e, em nên li miletî me yî koçber ê Efrînê li Kobanî em bela dikin. Em her roj 1000 rabta nan bela dikin. Em spasiya hemû miletî me yî Kurd ê li riya Hîva Sor e Kurdistanî alkarî li me re şandin.